Xelkê sivîl li Mûsilê banga hikûmetê dikin ji bo avakirina bajêr û parastina aramiyê piştî serkeftina artêşa Iraqê li dijî çekdarên DAIŞ'ê. Em vê wek serkeftin didin nasîn lê di heman demî de xelkê Iraqê û yê Mûsilê bi xem in ka dê çi bibe piştî serketinê. Dê encam çi bin û dê xelkê Mûsilê çi eşkenceyê bibînin. Tiştê em ji partiyên siyasî, serkirde û parlamentaran hîvî dikin ew e ku cihê baweriyê bin dema li ser televîzyonan diaxivin, ne tenê diyar kin ku her tişt durist e. Li gel dîmenên serkeftinê yên li Mûsilê dijîn xemên xwe derbirîn li dor karê hikûmetê ji bo piştrastkirina ewlekariya bajêr ku gelekan malbat û kes û nasên xwe tê de ji dest dane. Baş e xelk serkeftinê pîroz dike. Li xema azerek di henava wan de heye. Min bi xwe kes û nasên nizîk in ji dest da û her kesekê din jî wiha ye. Hin hişyariyê didin ku eger soz neyên pêkanîn dê karesatên civakî bibin ku derî li tevgerên çekdariyên nû vekin. Rojavayê Mûsilê dê pirsgirêka herî mezin be ku hikûmeta Iraqê rast bê. Eger ew alî bê piştguhxistin dê bibe cihê karesateke civakî û ev jî dê bibe pirsgirêkeke mezintir eger neyê çareserkirin. Divê hikûmeta navendî bizane ku Rojavayê Mûsilê DAIŞ çêkir û ne dûr e careke din DAIŞ'ê çêbike. Di derbarê bêşûnûwarbûyên Mûsilê û vegera wan a piştî nemana DAIŞ'ê li wir, Wezîrê Koçber û Bêşûnûwarbûyên Iraqê Casim Mihemed El Caf rojekê berê di konferanseke rojnamevanî de behsa hin astengiyan kir. Di derbarê ewlekariyê de komandariya hevbeş a operasyona dê ji sivîlan re bêjin kîjan aliyê bajêr aram e ji bo vegera wan. Dê hin dijwarî hebin di warê xizmetên bengehî de, aramî û xizmetên bengehîn bêtir pirsgirêkan disipînin. Li gor Wezareta Koçber û Bêşûnûwarbûyan derdora 920,000 sivîl ji malên xwe reviyan di dema şerê DAIŞ de, ji wan 740,000 ji aliyê Rojava bûn. Di demekê de ku hin ji wan vegeriyan, jimara herî mezin hîn bêşûnûwar in.